Temaşevanê hêja bînê xweştevî hûn xêr silamet hatin xelkeke nû ya Derd û Derman ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybetî ye li ser kulbûna kezebê taybetî ya vîrûsî ya beşê B. Îro mêvanê me Doktor Ehmed Îsa Îsa pîsporê nexweşiyê ê hirsê û ê kezebê. Weke vedibêjin cîhaz hatmî û li kebid. Em ê vê mijaraneke pê re guftûgo bikin bi berfereh. Doktor tu xêr selamet tî xeleka Hûn jî bi xêr hatin klînîka me ya spesiyal hele bi ser li ser çavan. Gelek spas doktor. Tora hame em ê dest pêkin pêşîka ser berî dest bi hesena xweşê kezebê bikin. Me bêjin kezeb ew rolayê çi ye di laş de û di anatomiya di ku de ye. Tamam niha kezeb weke dibêjin endamek gelekî mezin e û muhim e ji laş re. Gelekî muhim e hinek bi xwe îtîbar dikin kezeb xiddeke ji halê xwe. Yanî gelek hene doktor hene tisenifa ne dibêjin gereke kezeb îxtîsasekî ji halê xwe be weke gurçikî. Yanî kezeb gelek kara pêk tînî, karê gelekî muhim ji laş re. Karê ewil ê yekemîn protînat û sukeriyat û mewadê muxezî hemûka çê dikê û tesnî dikê wa. Ev gelekî ev karekî muhim e. Û yê duwa karê duwa jî weke em bêjin safok e. Safok e çi ji hera di laş de hebe safînê û wezaif newê gelek hene teban bes ev her du wê herî muhim in em karin bêjin yanî. Tabi nakê caran jin dibêjin nexweş di welav nexweşanekê kezeb xira bû jê re çandin. Ev kezeb yanî parçek jê diçên ve kezebê ji ka ji yekî nesax tên yekî sax re. Niha ji bo çandina kezebê, çandina kezebê bi rastî mewdûekî gelekî texasusî ye û pêşketî ye. Cem me çandina kezebê carekê tenê li Sûrî çêbû. Li meşfa Wetenî Camî em jê bêjin, berê navê Esed Camî bû. Bi rastî weke dibêje kezeb şixulî bes dûv re dîsa tesîrat û mudaafat derketin yanî em karin bêne necihî. Li gelek dewletê hewrdorê me çêbê mixabin cem me tune ye. Yani li Îranê heye, li Sînê heye, li Tirkî heye. Eqamet gelek jêr divê, ferîqekî weke bêjê tîmekî mutexasis jê re divê. Fa çandinî ev xwe qetek ji kezebê em çênin. Çandiniya ji muteberria heye, niha welatin hene tê de weke bêjê Qanûnê we teberruh heye, tewsiya teberruhê. Mesela yek hebê karibê di wesiyeta xwe de binivîsê ino piştî ez her rehmetê ez karim kezeba min karine bidine bidine mirovekî pêwîstî yê kezebê bê. Fa çê dibê ji mirova jî nasa jî çê dibê ê malbatê û ji xerîba jî teban fuhusat û tehalîl hene. Mamosta ji pirsanekê me dest pê kir pê ji bo temaşevan zanîbin ino kezeb yani wek gotarî dijin bedîl jê rîne. Yani kezeb yeke tenê ye û cihê wê nayê dagirtin. Kezeb yeke tenê ye bes kezeb niha em bêjin êm ez bi kurmancî cana heneka dikim ji ez camia rojava jî ez dersa didim wê dê dime tilabê ê top ez ji wan bêjim kezeb rûqewî ne gelekî yanî kezeb heta sêr bê xira dibê jî karê bi serê 120 bimênê karê kezeb xeliya kezebê xwe mezin bikê û karê miqame bikê gelek sala weke bijê ku nexweş xasten ku bi doktor re muracaatê xwe pêk bînê û haj haj xwe hebê bi şekl am bes kezeb xwe weke bijê udweke ku çû bi dîdê wî tune erê ne weke mesela guriçkê didone. To ne dikirin xelka xwe ne. Ev kulbûna kezebê kulbûna kezebê çi ye? Weke dijin iltihab kebit kulbûna çi beşê hene û çima dijin ê vîrûsî. Ji bo kulbûna kezebê mewdûekî bi rastî gelekî xasen weke bijê cem e li aliyê me gelekî zêde belabûyî ye gelekî. Fa kulbûna kezebê gelek weke dibêjê beşê wê hene. Kulbûna kezebê ya tûj heye û ya domdar heye. Ya tûj û ya domdar. Û gelek dibêjê tesnîfatê wê min bêjin hene. Yani ya veyrosî heye, ya bi sebeba weke bêjê alkol, alkolîzm heye, ya bi sebeba kuhûl, ya menaî heye, ya îstiqlabî û enwaên hene heta em nakin sebeba wê jî nas nakin. Fa gelek enwaê wê hene bes ya herî weke dibêjê bi navûdeng cem e li mentiqa me ya veyrosî ye. Veyrosî taban veyrosa jî weka tesnîfa luxewî tê A, B, C, D, E. Tamam. Bina tevjina ina beşê ê tu go kulbuna kezebê ê vîrusî ya mijar me îro. Ev vîrus çima vîrusa A û B û C û D belkî tu jî E jî heye. E jî heye Ev diçe vîrus tê guhertin û lê yan navê nakî beşeke yani qonaxa wê. Her kê navek lê kirine vîrus bi xwe tê guhertin. Ev mucered weke bêj bo bes em cudabûnekî bikine neqeba wa de. Nav tê guhertin yanî aş weke bêjê DNAya wê şikleke û bê DNA wê her kê vîrusekî diyê jî vîrusekî diyê her kê xesasî wê heye. Bes bîma enu hemû kezebê dixin fe navê a vîrusatê ê hîpatîkin ê kezebê ne. Taban vîrusatê A û B û C û D û E her kê întiqala wa belabûna wa bi rengekî tê û hinek ji wa bes tûj tên hinek hene dibine domdar. Weke niha em karin cudabûnekê bikine neqeba wa de A û E Her du bes tûj tenê tên, nabine teşemû, nabine êşa pîs, nabine penceşêr, weke dibêjê mirov ji wa rehet dibe serê sedî not û neh fasê neh. û sivik tê. Ya A û ya I. I vêca I cem me nîne. Dewlet weka Cezayirê wa hene welatê me nîne. Heta bi tehlîlê wê jî naxwaze gelek cara. Ya ku ya ku gelek belabûneyê heye A ye. Em bêjin zerik, Abu Safar bi erebî. Ew gelkî xelkê hem pê ketine. Hevtî zaroka dixê. Zaroka dixê wêk carekî pê dikevê yek nema pê dikevê. Menaet çê dibî. Û çi metirsî serekî nîne. Metirsî ew gelkî kêm e bi rastî. Yanî em hemiyeke ji war çê dikin derman jî nehewcê. Em eradî dialicê. Di laş de namênê. Di laş de namênê. Nexwe naxê xeliya ke bi dî de xwe nenesixênê vîrûs. Ema ya B û C ne wilo ye. Hem îro îro mijar me behsa ya B kir. Eva ya B ya ku wilo girêdayê bi xwînê bihtir. Tu vîrûsa B ev çi vîrûs e û çi li kî dixê çi dikê kezebê? Vîrûsa B vîrûsek ji vîrûsatê kezebê ye. Teban terkîba vîrûsê ew jî weke dibêje qetek proteîn e û qaşûl dora wê. Em wilo dibêjin yanî amî şeklekî amî. Em ê bêjin DNA ye û dora wê protînatê şehmî ne weke bêj xîlaf li vîrûs e. Teban vîrûs terkîbeke wê heye ne micarê bê nayê dîtin çavayek miho nabînî. Vîrûsê bî wî rûyê wî weke bêjê hişk e. Heft roja karê ser tawlê bimênî namirê. Cihekî ziwa jî bimênê. Her vir ser vê tawlê bimênî heft roja tiştek pê nayê. Pîsbûnayê di vir dê. Yani dimênê muqawemet kê sermayê û germiyê va tişta muqawemet kê. Teban ev vîrûs li kezebê dixê û şiklek jê tê tûj jî tê bes ya tûj ne gelekî şea yani ne nav û denge ya domdar ew e ya got xelkê re weke bijît mujtemeyê min. Tu ev xelke girîng e yani ji nexweşî ku pê dikevin bi vîrûsî bî dikevin wilo cih de zerk li wan naxê ew ew nîşaneyê wilo giran li wan çênabe. Nîşaneyê giran çênabe ev tişteha ev tişt ne baş e ji xwe. Nîşaneyê giran derna goge derketiba wê mirov pê hisê. Yani em bêjin te got hate got turuq intiqal çawa ji mirov re tê. Meselen em ê bêjin Terîq el Amûdî heye. Amûdî weke dibêje ji banî tê binî, bi navê bi erebî xwe ye. Yanî ji dê didê zarokê xwe wextê wîladetî. Wextê wîladetî bi riya meşîmê, bi riya meşîmê war întîqal dibê. Taban ev jî weke dibêje rêka gelekî tirsiya wê heye ji ber ku gelekî tûj tê weke dibêje û giran tê ser nexweş. Ew zarok tê jiyanê Ew zarok ji jiya xwe yani tê digire. tê jiyanê û veyros pê re. Fa weke dibêje çûkayî ve veyros pê re. Fa icbarî weke dibêje wê zû cimî tesîratê wê derkevin û tirsiyê wê derkevin. Ya di dûa cem me weke dibêje riya ya ufuqî heye. Ufuqî di malbatê bi xwe de. Meselen min bêjin wela nefsa edewata istixdam bikin. Navbera xwe û bira û jin mêr wa de. Xwe û bira. Heta nefsa qedehê avê vexwin jî ev jî rêke ji riyê întîqalê bes rêke gelekî nadir e. Nadir. Mat ev ne ev vîrusanekê vedabûnenek di riya xwînê ve ya. Ya birîne ve. xwînê Ya birîne ve ya. û biriya birîne û biriya zewacê de ye. Birîne yanî çilo weke mûbîde yekî kîsek xwîn neqiland û ku xwîn newere nehat bê fehskirin. Nexweşê dî nexweş nexweş dî. Û mixabin doktorê dinana teban înşallah vê liqayê bibînin jî ji bo wa hej teqîmê hebin ev tişt demîr jî. Û aravê xwe qinc jî bişewtên. Ya ma çê bo ne eqiman ne ev vîrus neqiliye ji xelkê re û bo teşemû û bo êşa pîs yanî ji bo çi ji bo piçek teqîm. Yani tiştekî sivik e, tu dihêlê ku nexweşîke giran dûrî xelkê bikevê. Û teban çi tiştek hebe laş birîn bikê, weke mesela ê helaq, evê ku mesela derziya distênin. Niha ev tişt elhemdulillah cem me kêm bû enu derzî merra wahîdê ye. Tavêjin, carekê û dispoze berê dikelandin ev veyroz gelek bû. A teban ev in riyê esasî ji întiqalê re bişiqe. Em xwînê weke bijê û bi zewacê neqeba jin û mêr jî dineqilin. Dineqilê bira ev jî weke bijê ya duer ya duer. Bela dibêjî ki diriya firçê dinana ra diriya şifrê qusandina rû Akîde edewat ev edewatê go Çi tiştekî birînê çêkê? Çi tiştekî birîn çêkê firçê dinana şifra akîde em dibêjin yanî her mirovek firçawî ji halî bê mesela şifrayî ji halî bê ev tişt gereka ji miletê me re bûbê tiştekî bedî rotînî rotînî ya. Tor te got te behs kir te got canê xwe di nav malbatê de dirêk yanî demeke dirêj de belkî ne diriya xwînê mesela te got diriya avê de diriya piştgîra wa de. Ev jî heye a. Di malbatê de ne ku cake tenê. Ev tiştê nexweş e nû ne bes riya xwînê got bi riya xwînê tenê neqilî ba û bi riya mesen edewatê ê weke bê xwîn serê weke firça bi şêro wê wê kêmtir ba nisba vîrus. Nisbek jî heye bi riya avê û weke dibêjî ji nefsa xwarinê bixwin ev jî nisbek heye kêm e bes heye. Heye wextê ku vîrus neşît bê cem mirov. Tu namê ev nakê nexweş vîrus kete laşî de. Yani wê nexweşiyê kevê û li belkî laşî karibe vîrusê bikujî. Yani gotî teqezê pê kevê. Ev pirseke xweş in. Ha bi rastî çilo ya weke bêjî sînaryo bi erebî bê. Sînaryo çawa ye? Wê çilo çêbê nexweş? Nexweş pêşî cem doktor kî dinana ye. Ya meselen ji pîrekayî hatî de ya ey xwîzek xwînê bir. Ya tu kî neşterger e derziya xwînê laşî kete. Ya derzî weke bêjî xasan em doktor û mumerrid evê weke bêjî qitayê sihî de ew jî muerad in. Derziya min nexweş e rehe. Me nexweşekî da û bê hemdî me vegeran li distê me ket meselen. Wê çilo bê ewel fetre ewel fetre tiştek weke bêjî eradê tûj nînin. Tiştê ne baş ev e yanî belkî nexweş piçekî weke eradê vîrusê şewbê bihisê weke influenza em bêjin. Yanî piçek heratek sivik werê serê, piçekî mefaslî bêşin, piçekî laşî sist bê û gelek cara ev erad jî tune ne. Yanî tê vîrus û mirov xwe nahsî. Sînaryo çawa ye? Niha însanê ku menaeta wî qenc bê, ne xitiyar bê gelkî mesela em bêjin efwan ne biçûk bê. Û dexit û şekir û çitê lo cem wî nebin gelek çixare gelekî venexwê serê 195 gereka laşê wî qedayê ser vîrusê. Ew vîrusê de ketiye we bikujî. A serê 195 menaa însan ya tebîî qedayê serê dike bes nisbek heye dibêjin serê 105 taban êm ez vê nisbê bi rastî ez jê piştam jê nerast. Ez dibêjim bêhtir ji. Bêhtirî wilo ya. Bêhtirî ji ber ku va gelekî vê nexweşiyê dibînin di nav milet de. Fa Nisbek jî heye laş nikare bikuje vîrus ve ev ê ku laş nikare vîrus bikuje navê dibê kulbûna kezebê ya domdar ya bi sebeba vîrusa bî. Tu ew nakî heke nexweşek yan kesekî karekî dike di aliyê tunduristî wa de birîn pêr çêbû yan derecek laşî ket bê hemdî nakî ew çi ji xwe re bike tiştê bi hewarî yanî gotî. Niha bi rastî ê ku di karê tenduristiyê dike û derzîka mulewes mesela lê kevê zanê bê ev nexweş bî pêre bû û ev tişt me re jî çêbû bi rastî me bi xwe re jî çêbû. A fe ev çi bikê ne digereka diktor meyzênê ka luqah standiye were na tehlîlek heye wê çêkê wê meyzênê tehlîl go bilind bê memet û ev luqaha go standibû feal e cismê wî de ne hewcê çêkê. Antibodî di laşî wî de. Antibodî di laşî de heye û feal e. Ema ê go luqah nestandibê û antibodî nebê laşî wî de gereka xîlalê 24 saete herê globolînata bistê meslê wê heye. Gereka bistênê di xîlalê 24 saeta de û belşê bi luqah. Şu antibodî ne antibodî taybet ji bo ew antibodiyê hazir in ji laşê heywana derdixin cahiz dikişênin ji bo weka heva haleta bistînin. Te got vîrus ket laşî de heka vîrus şansî ne baş bû ew vîrus zêde bû û laşî de bela bû. Wê çi nîşan laşî de çêbû çi nîşan dê? Tamam. Niha bi nisbê ji vîrus re wextê got bê domdar zêdî 6 mehan bimînê di laş de dibê muzmin navê wê. Ev minakê xalîben çawa tê nexweşê me çi tê ku em dibînin di klînîkê xwe de di meşfa de em dibînin bi şekil am nexweşê me teqrîben dor yani hemû dustê xwe didê ekîde bes ême li gor kitêba li gor weke bijî ihsaiyata şixulê 20 sala heya 25 sala nexweşê me bi tişkî nizanî. Bes tiştek heye. Heta 20 sal jî belkî li xwe. Heta 20 sala 25 sala xalîben pê nehsê illa tiştek heye. Ku herê rotîniyan bitamnê ser xwe ji xwe re tehlîl em israrî çêkî. Ji bo em ji xelka dibêjin emrê we bû meselen ser çilî re ji xwe carekî çêkin her 5 sala 10 sala ji xwe carekî çêkin. Weke grupa xwînayekî yani. A weke screenekê ye weke dibêje mesheke got ji bo ku hebê tu zanibê ji ber ku 20 sala heya 30 salî tu weke dibêjê eradê wê tune ne. Kengî erad derdikevin uxtê ku bibê teleyif muteqedim. Teleyif muteqedim yanî kulbûna me pêş ket digihê nêzîkî teşemmuê. Wî çaxî nûka îxtîlatat derdikevin. Yani ma tu nîşaneyên wê nexweşî xuya nakin heta ne ew nexweşî dom kir gelkî tade li kezebê were. Heta pêş kevê bigihê weke dibêje merhela teleyîfê iltîhaba me pêş bikevê. Wî çaxî nîşan derdikevin. Tu niha bêje min çi test hene ê û tevî te gotin testê rotînî hene û çi di çi derdikevê di ultrasound de di tîşkê de di kişandina xwînê de testê taybetî dixwazim li berferat ji me re bêjî wan. Niha testê taybetî ji bo kulbûna kezebê ya bê ya ku îro mijara me serê ye. Tê têstek tenê heye ji me re weke dibêjî wek tekîd dike serê sedî sed. Ne ew bê ne ekdîn amil Ustralî. Amil Ustralî çi ye weke dibêjî qaşûla veyrosê bi xwe ye. Qaşûla veyrosê. Xwînayekî dimîne heta hetayê. Xwînayekî de dimîne heta hetayê ew nakê. Qaşûla veyrosê bi xwe tehlîla wê tê çêke ey mirov weke dibêjî kî bixwaze bitamîne ser vê veyrosê karê û sivike û negelkî bahaye karê ji xwe re mexberekê çêke wê derkeve cemî. وطبعا ايمل جمع تحاليل زواجي موجود نفس الشيء تيدا روتينيا يا بي تشيتكن يا سي تشيتكن ايما جمع التزام قام شو قلت ندي الشامي بهتر تشيتكن تطبيقا بري زواجي بري جو جميرتي بري ويج بو تشيش بو مثلا زلام ربي يا بجني ربي خم على جبكي ايوه جو هبي ونوكا زواج تشي ترد وبناك هكا اف اتش بي سيرسن دي قلت قشولا فيروسابي قلت خوين دركت أيوة ها قلت أم نخش صافيجي. حكما نخش بيرانينا بس بجميع تشيكن جو كلبون ما دركت ها جو أم خازن كلبون يعني نشان ديها بين قوم كلبون ميزن كلبونا بي قوم أكدن هبي دفي قاشول هبي يا اتش بي اس عمل استرالي قلتنا بحكما بينينا بجاكا كلبونا كدي هبي وتشكي دي عمليات منها مجال مسر بير طبعا جو بي مرة دركت فيجا ونخش بيرا دركت ايجابي بيرا هبي جنوبا فيجا ام دراسه كي شيتكن ام ايكود ميزين بري ايكوجي ام سريريا فحصكن ميزين كالنجي ورمينا مثلا شعبي زربويا اف يزقي ده حبن يعني استسقاء كذا دبرم چنا ايكو مثلا كا كذباوي مثلا چوچك بوا گوب چوچك بوا معناته كل بوناي قلقي بيشكتيا اف زقي ده باطرشكاي مزن بوا باطرشكي جريدايا بكبد فتوحال جريدايا بكبد ترى او هانت تستندي خوين انزيمات تايبت شو كذا بي ها انزيمات جي انزيمات جي مشيت طبعا دبرم مشيت انزيمات وقالك وكا بيجي تيست هنا وكا باليوروبين البومين اي ان ار اف ام وظيفه كذبه تقدير دكن اما زين كا كذبه ما قال لك وكا بيجي تعدلي هاتيه ولا هي نخوشي دس بيكاوي دي مرخويات كي بريافا تحليله طبعا افكنجي مشيت كن حموجكا بشتي وعامل استرالي جمع ايجابي دركوي بشتي قوم حسمات انه بي بير هي فيروس هي شنو ميزين كا كذبه كا تعدلي هاتيه ولا دس بيكا نخوشي دي. Û ji bo em tehdîd bikin ev nexweş îlac jê rivê wele bes muraqebe. Biryar testa. Cemê ev jî te mihane qonaxa me nas kir nexweşî pêre ya û otizmê jê çêkirin. Çi çareseriye çi derman dine wan akî? Çareserî. Niha ji bo çareseriyê ji bo kulbûna kezebê ya bê em nexweş berî ku em çareseriyê bikin em ê meyzênin biryar testa me xuya dike ka ev mirov pêwîstî çareseriyê wele bes muraqebe. Yani gelek şa derman ji ne lazim e. Em qediran ya serê sedî 70 heta 80 veyroz cem bi erebî em bêxamil. Yani razayê yani. Razayê dixwînê de kêm e. Wextê ku dixwînê de û di girîzê de û sewalê laş kêm bibê. Tu tadayî nîne. Tadayî nîne. Her ji kezebê dernakevê. Her di kezebê de di xeliya kezebê de jê dermanî. Dermanî ne derxiş kezebê. Nêzîk inşallah salê bê wê dermanek derkeve inşallah dibêjin. Ixtîra dikin ha haliyen. Li Misrên ha bela bûwe wê nîhaî ji kezebê derxê. Virusê kev ji derxê. Azê di derman bi hev re nem din. Tor ev nexweşî ev ê gor ji derket pê re atış bî sersan ji ev qarşila virusê pê re û derket virusa bî pê re xwîna wî dema ya. Şixwa giringa vê nexweşiyê tu got bîkir dibêne heta yek sax. Ev ev ew nexweşî divedê wê nexweşî çi vedê xelkê yanî malbata wî dora wî hevalî wî. Erê niha mesela întiqalê divê nexweş bi xwe jî bi rastî we'î cem wî hebê zanibê ev vîrus pêr heye Çilo bike hej mirov tadil xeyîn xwe. Eywa hej dorê xwe be. Yani çilo. Ku gelekî weke bijê bi damîr bê nexweşê me. Zanî ev nexweşî pêr heye. Her cim doktor kî dinane bêjê doktor ev nexweşî mir heye. Doktor te bê îlac nahêlî. Bes doktor belkî edewatin xas ji tu bin ji bo Lapik nebêhtir xwe kê. Lapik nebêhtir ji xwe re jî û edewata bi eqmê ne ji bo nexweşiyê piştî te werê cîhaz mueqem bê. Xwîna te veyroz serê. Ev yek. Ya di duwa mirov wextê ku zanî vê nexweşî heye ew bi xwe ji ber xwe ve gereka qedexa xwe nedê zarokê xwe nedê ehlê xwe temam te nas kir çawa doktor. Wilo û bi nisbê ji pîreka xwe re ji bî ma in weke bijê muaşere heye, fe pîreka te luqah dê bistênî, pîreka nexweş, zarokî tev luqahê bistên ê dorey, go luqah stendin wê wê xwe xwe parêzin ji vîrusê. Yani em dixwazin nexweş danbê nexweşîke ne şerma û ne girkî pîs e jî bes divê yani zarokê xwe parêzê. Ne şerme bes hevalê xwe parêzê. Bes mujtemeyê me dibê walla ev vê kebid pêre ye, ev am Îsraîlî pêre ye. Em ê min carna ez weke bijê şîreta dime nexweşê xwe ji kesî re nebêje, malbata xwe re nebêje. Çima? Yanî ku ew we'î cem wî hebê, qedha xwe nedê xêrî xwe û hey ji xwe hebê ji bo ji xêrî xwe. Bê ji war bêje jî. Erê ji bê ku ji war bêje nehêlê ku mesela edewatî kes istixdam bike. Bi vê riya hanîkê tedîl kesî nake. Ji ber ku weke dibêje nezrek hê mujtemeyê me negihaye wê we'ya hebe rastî dibêjî nexweşî ke wilo şerm û tiştekî nî nexweşî ji ba Xwedê hatiye û weke dibêje miletê evê pêşketî weke duwel alem el ewel ê emsal in taban haliye wilo nemaye ev nexweşî teqrîben. Cem me jî va cîlê nû kêm bûye. Welatê pêş xwe nema. Ji ber ku bernamec wetanî luqah derketiye zarokê me heme ewela çê dibin çin luqahata distên. Berê berê tê em gund ne sax pê diketin. Bes na ev ev nifşên û te gotî ji belkî ji 20 sal vir de hemû vaksîn dane wan ekî. Ev vaksîn dane we'î derketiye û zarokê wa vecin ha nexweş têne cem me çiyekî pê re ji ber xwe ve çê vaksîna dê zarokê xwe dê pîre. Tê berê ji derzîk tenê hemşîr da ew qe nexweş la dixist. Germ kirin dana. Gundek pê diket bile rast. Na ev nakî nema. Na nema. Tu nexweş te got piştî yek wînakê wî kontrol bike mêzînê kezebayê neke tadelê hete. Çi tişt hene wê xuyakê çiqa tadel kezebê hete. Yani biopsî lazim in û yan tu testa xuya dikê ev nexweş geha qonaxekê gelekî kezebayê xirab bû. Niha ji bo teleyîfa kezebê, teleyîf ya ku bi sebeba bê jî û xeyna bê jî gelek esbabê dî jî hene, gelek sedem hene yanî xeynî vîrusê bê. Ya ji bo wê bi taybetî ez xizayê zû zû çê nakim. Ji ber ku icraeke weke dibêjê rad da, weke dibêjê Birîna. birînek tê de heye û nexweş gelek jê tirsê Metirsî jî hene. Xwe metirsî ay kêm e bes nexweş e bi rastî yanî ser mirov. Fa em çilo dikin ême bê ku em biopsî çêkin cema edewat hene weke îkoyê meselen ji me re derdixê ka ev teleyfaha wê pêşketî bê were ne pêşketî bê. Ka gihaye sîroz mesela gihaye teşemmuê were ne gihaye. Û cema tiştekî dû jî derketiye va sala em jê dibe fîbroskan. Fîbroskan nefsa îko ye bes teqaniyek tê de heye derdixê nermbûna kezebê. Çiqa kezeb hişk bûbe mana tu iltîhab dereca teleyîfê derdixê. Tu ev nake ev wek tu gotiye ev te dibêje yanî kezeb lîgo xweş dikeve hişk dibin nema çû. A hişk dibê doka sîfê. Pişka ji dora dest pê dike tê nêvî çawa dike winakê. Niha çawa dibê kezeb go teleyîf çê dibê Xelaya tev pê dikevin. Ne ji alîkî çê alîkî. Niha em belkî qetek pê ketî û qetek pê. Mesela bêjin ev fisêhanê ev pê ketibê ev fisêha pê neketibê. Newlo ye. Newlo ye. Tev pê dikevî. Bes xeliyên hene wek dibêjî belkî teleyîf belkî pêş neketî. Tade bêtir bêtir. Tade niha mesela li vir bêje xeliya ku ev der selîmtir bê xelayê vî alî mesela fisê ê dî mesela ji ê vir selîmtir bin ev çi dikî? Ev xwe diawidinê xwe mezin dikî ji bo karê xwe jî pêk bînê û karê vî. Karê ya Yani ew şanê saxlem bêhtir kar. Ya saxlem karê xwe jî pêk tîne û karê vê jî. Karê xwe dûbil dike ji bo karê her duka pêk bîne. Tu te behsa te gocan jî fatariş jî kî pêre mezin dibê. Ew çi sedmayê nake. Bi rastî ev piçekî ilmî ye gelekî. Nizam ê temaşevanê me ê fêm kirin gelekî ji me. Li vê de cem me ev werîd li bab heye bi rastî. Ev. Fenhango ev der hişk bibe ev bibe teleyuf ew teşema ev der nerme bil adê. Kezeba weke bijî mêleka heywen we dîtiye çawa însan jî nefse mebdeyê. Sor ev sar be weke bi şîrkî de nerme. Wextê got dibe teleyuf ev hemû hemû xwîna. Dibe wek sîfê û hişk dibe. Fe ev xwîna go mefrûd ji vir ji werîdê babe min jê ev rayê babe min jê dibêjin. Herê banî de li vir dieliqî dimênî. Li binî dimênî û ev der textayê zêde dibe. Fe ev xwîn barapaşkî. Çi fatareşk. Barapaşkî vedigerê çi alê patareşkî û patareşk çi dibe Duwarmê mezin dibe û dewalê merî ji bo lo çêdibin. Nezîf wextê xwînê devê xwe tavî hem sûcayê wê. Tu nav ji xwe nevê pirsa ya li ser heke ew kulbûna kezebê çareser nebî. Çi nexweşe çêdibe tu behsa sînyarê kir yanî çi yek jê ya em dixwazin rehet bê heke rehet nebû çi heye pêr çi. Ha haliyen gor heş xwe bin nexweş. Gor ilmên ha rehetbûna miyê bi miyê weke bêje safî bêje nîne. İnşallah çê bibê. Ya di dua ême weke dibêjê Armanca me çi ye di vî di vê di vê alî ha de inu nexweşiya kezê pêş nekeve bêtir ya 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 yekemîn Bûle bisekine. û ya di duwan nedê bela nekê. Wextê got tu çareseriyê dibînî hem cem wî jî nexweşî pêş nakeve kezebay baş dimênî û hem nadê êdî dewra xweşî. Bi îtîbar çareserî di hêlê ku vîrus di xwînê de bibe sifir di grîzê de namînê. Fegot xwînê de sifirî û di grîzê de nema heta ku ji ava de vî vixwin jî ji wa re nayê. Û kezebê jî kon Û razayî. kezebay jî bi xwe baş dimênînê xira nabe zû bi zû. Niha wê rojê min nexweşek dît meselen çû me moyê dît gelekî bi emir mezin bû va pîrekê min mezin bereketa me ne em bêjin. Me ew dît veyrosê bê cem wê ev 40 sal û çûwe guh nedaye xwe jî û neçê ser dextora bes razayî maye. Û jiyana jiyana xweş. Jiyana te dibê qey pê re nîne teban ji ba Xwedê hên bes em nikarin em vê bikine weke rolekî em bê her carê wilo. Ev şansê wilo Ev baş. şansê wilo bû. A em nikarin em bêjin ev çi tê got vê pîrekê kirî tişkî rast e. Bes mumkin e wilo jî mênê û mumkin e veyrûs bi karê xwe pêk bînê. Ku bi karê xwe pêk anî wilo çê ev çi ne baş e vêca. Wê tesîrat û mudaafat derkevin. Çi weke çi derdikevin bareke? Weke çi me bêjin berî her tiştî nexweşiyê kezebê hem te weke dibêjê aradê herî ewil û yekemîn derdikeve te'b. Fatîk em bêjin laşê wa sist e. Taban lilesef ev aradê ha miştereke bi her tiştî. Niha belkî yek ji me Hemû nexweşî wilo ne bêjin. Doktor dew xew lo çêdike, fiqir dem wilo çêdike, vîtamînat daketî bin, her nexweşî wilo dike. Bes xwe pirsê nexweş. Bes wextê ku ev hebe, tu werî cem doktorekî piçkî jî hatî bê, wê li kezeba te jî digerê. Wê zanibên û ev nexweşiyê kezebê jî te'bê çêdikin, wê çê tehlîlê amil Ustralî, sî îko, êko ji dere çêkê, ê va tişta teva çêkê. Fa weke dibêjê ewel nîşan derdikir ev e. Ya di duwa wextê ku bibê teleyuf yan teşemu yan êşat penceşêr. Wî çaxî em bêjê bên kîsar muawada kebdî. Tu dixwazî ji yekê ku ji vanê ji bo nexweşiyê me hêj xwe hebin. Ji bo hêj xwe. Hêvîdar im kes kir çênebî wilo. Ah. Tu ew kengî dibê te got yek ji yek tê nexweş xwe destê no westa heya. Westa heya. Tê dibê ez felişî me. Tamam. Ya dua te got ev nakî ya rayê xwînê çêdibin di sersorikê de jî di merî de. Ew çima çêdibin? Niha berî ya merî dewaliyê merî. Berî wê ya di dua av dikeve zik de. Ê gomezê nêzikî mezin bû ya bêhnayî çike heye. Nebêje wela xazat in û bitan şênî. Werê cem doktor belkî ev. Çi zikî av mezin bû? Yanî cikê mezin ne, ne şerta we kolon bê te şûnû kolon û xaz ketibê zik de. Carna zik mezin bê bi seba avê. Û av jî ne ji kesê bê tenê çêdibê. Bes Gelek nexweşiyanek ji wan yek ji penceşêra, yek ji dile, yek ji gurçikê. Bes yek ji sedemê wa ji kezebê belkî. Belkî ew ava zikê wa ji kezebê bê. Vêce doktor tê wê avê dikişînê, dihelilînê û kezebê jî îko jêr çêdike nas dike bê wela av ava te ji kezeba te çêbûye, kulbûnek heye û em ê çareseriyayê bikin ji bo av av herê. Em Bira me divê ji kez ji hinkî berxweratê de biştin. Carê jî nexweş in tên hate naskirin û av av ji kezebê çêbûye. Av gelekî zêde dibî. Zêde dibî rast. Ew çareseriya wê nekî çawa ye? Avê dikişînin yan derman heye jê re? Niha ku av bihiştibê ku nexweş bêhna wî çike hebî û kebisan bê weke bê ser nefesa wî weke bijê nema karê hewayê bidê û bistîne nema karê hilma xwe bikişîne. Wî çaxî em derziyê dikişînin jê re em 4 litra dikişînin meselen 5 litra û piştre em dihawilên biçe mudirrat hene mudirbol em jê dibêjin weka Lasix, Elekton tiştê wilo. Em didin ji bo ew avherê taban ev nexweşî hay ku av çêbûyî em dihêlin jiyana xwe tev parêza xwe ji xwê bigirî heta hetayê. Xwê em sê grama tenê ji war disemihên 4 grama rojê. Û te got venakî derman heye ji wer bes derman dema ji bo avê. A taban derman ji bo avê ev ev dermanekî emergency ye ev nakê bes divê tu problema ya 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 esasî Kezebê kezebê vegerê. Tu veyroz jî nesekinînê dîsa wê av çêbê. Her tê veyroz jî divê tu bisekinînê. Xwediyê mişkila esasî veyroz bû. Tê veyrozê xwe bisekinînê Bes weke bijî îsafiyên divêt avê bibe bi derzî jî û piştre bi heba. Hinek diyar ne tên cem ava wan ne gelek e. Ez bêjim ne pêwîstî derziyê jî ne mihtêj derzî. Ez bi şolê isbu'ekê heftîkê pênc roj re mudirbol dimê de ava wî hemû çikê. Bê av dimênê piştre ez veyrûsê vî jêr mêjênim weke dibêjê ez PCR ê çêdikim ka çiqa çe milyon veyros nav xwînayê de ne. Kar dikin yanî. Kan çe milyon carna digihê milyar veyros digihêne milyarata nav xwînê de kar dikin. Em derman didin, dûvre dîsa em em dubare dikin, em mêzên ka heta ew vîrus bibe sifir nav xwînê de. Tu ev nake ama tu antîvîrusê taybet heye ji bo kezebê? Ha taybet heye. Ew şon de çiqas dina çend heyva dina Ê berê niha heta çi qonaxê dina wa. Doktoriya berê de derzî bûn. Introviron ev doktorê berê carê weke dibêjin. Interferon ew dana kê. Gelekî îstixdam dikirin introviron ew dermanê wî caxî ew yê daric bû. Bes piştre weke dibêjin nas kirin eno tesîratê wê canibî hene weke dibêjin ser hestûwa, ser xidê, ser feqirdem, tehessusa wê. Di vir derzî jî derzî sebra nexweş bi derziya nayê. Her car hewerê derziya bistênê zehmet e. Wextê berik min çêtir e. Wextê berik bin ma alê karê bistênê û nehewceye weke dibêjê kes bidiyê de. Fe berik derketine ev weke dibêjê mudadê veyrosî ne. Mudadat nikliyozîd ve nikliyotîd. Ev navê we ilmî nû ye. Weke tînivovêr, întîkavêr û gelek derman. Cema hene li peyde dibin li Rojava. Peyde dibin Qamişlo jî hene Rojava û Şamê jî hene. Û heta iyada weke dibêjê ya kezebê heye bê pere jî didin meşva miştet. Li Şamê didin. Li Şamê didin. Tu namê ne ya du te govnak yek jî ya av kevêzik de ya du wextê tu bê penceşîr ew kişiya qonaxê pêr çê dibê. Ha av jî dikevê zik de weke min gotî tu dewalî merî jî dihêlê ku xwînê devê xwe re biverîşê ya ji benî xwîn derkevê ev jî heye. Ew rane di soşokê dişe ra. Ev rayê yê merî ferah dibê. Dextayê zêde dibê ew jî weke dibêje diqetihê ew ra dimeziqê fa ew jî heye. Nexweş diverîşê xwîn. Diverîşê xwîn tê em me tenzîrê çê dikin em bîn va ev rayê merî mezin bûne. Em bêjin wela ev dewalî heye mena tu ekîd helbet êşek dikeve. Belkî ev nîşaneke gelekî dereng e yanî lazim e gerek nexweş negihê vê hinek. Gerek nexweş negihê bi rastî ev jî heye û berî penceşêrê jî tiştek heye bi erebî em jê bêjin îtîlal dîmaxê kebidî. Yanî nexweş çi wed'ê nexweş tê bînê gêj bû dixew ve çû nexweşê me ji hişê xwe ket. Xir bûye nema. Nema yanî we'ya wî kêm bû nema mirovê dora xwe naskê nema ehlê malbata xwe naskê. Êfa wî têne îsafê ev weke dibêje tiştekî gelekî min tirsiya wê heye têne îsafê. Ew çi sedema wê nake? Ew sedema wê em mane me got di destpêka mijarê de doktor me got ev kezeb safok e. Çi jehra di laş de hebe safênê. Fa ev kezeba ha nema karê xwe pêk tîne fa ev jehr hemû çê ser mejî. Haciz el wi'aî. Mejî nema kar dike. Derbas dike hacizê wi'aî. Fa ew jehr hemû ew gazatê weke jehrê ne çin ser mejî fa nexweşê me tê bînê dewixî ji hişê xwe ket. Taban ême em ew jî çareseriya îsafî heye em wî dirazên meşfê em wî dikine înayê de jî carê. Ew hala înayê jê dibî. Nexweş baş dibin gelek ji wa doktor. Gelek ji wa baş dibin çavê xwe vedikin bes bi şikil am nexweşê me siheta wî yê ku bigihê vê Ew şik tişek dereng e ne baş e. Yê ku bigihê vê merhelê xalîben çandinî jê dibî. Yê ku bigihê vê mesela a û ya tarî ya te behs kir penceşêr e. Çi yekî kulbûna kezebê cem wî hebê heta ku negihabê teşemuê jî û negihabê teleyfê jî muerred e ji penceşêra kezebê re. Ew çi sedema çima wê şîrê bare? Sedemayê veyrûs, mesela min bibîn veyrûs kutlek li vê çêbû, piştî ku veyrûs ma, veyrûs hêlê ku çek teleyîf çêbibê. Fe ev ev veyrûs wextê ku redit fela kezebê heye. Tîca û xeliya weke dibêjê heme elyaf dikevine vir de. Xwe zêde dikê. Xwe zêde fe tiştekî nû tê ser kezebê. Yani tişkî xerîb, tiştekî xerîb ser kezebê çêdibê. Redit fela kezebê û çi dikê? Xwe zêde dike, xeliyê wê zêde çêdibin, tekasir. Bê penceşê. Bê penceşê taban wîrase jî dora xwe dîzî. Ê çixarê vexwe jî, ê weke bijê meşrûbê vexwe, ê qelewî hebê, dihûn ser kezebê hebin. Ew jî zêde dike îhtîmaliya penceşê. Baş tu hesabê çi dikî? Çi tişt hene ê ku nexweş xwe jê biparêzî, taybet ê ku penceşê, ê ku kulbûna kezebê pêr çi bûya bî. Çi jê tê xwestin xwe dûrî kî. Ev te behs kî çixare, alkol wana kî. Dixwaze jî kî berfireh. Hane xweşiyê pê ku dibêje kulbûna kezebê pêr e. Gelek miletê me bi war heye û gelek bi war heye pê nizanin jî. Nav xasan cîlê berê. Em ê bêjin 50 sal şê yanî Nifşê berî me. Ê berê jî û hinek ê nû jî min dîtine. Gelek ji wan pê bi war heye nizanin. Ê min dibêjim ku her yek tehlîleke xwe çêke carkî. Hema her 5 sala ew her 10 sala çê bikê. Ji bo ku deqene pêr hebê em doktor weke bêjê muraqebê jêr çêke nebêjê nebê nebê teşemû nebê teleyî fûlo. Fa weke dibêjê gelek rê hene întiqala vîrus re. Vê vê terîqa ha weke bêjê ji nexweş re tê û gelek zanin vî çitî. Te got ku kam wextî jê re yek ji çixara, yek ji kuhûl. Fa em çi war dibêjin evê kulbûna kezebê ê domdar em hemû ji war dibêjin em bê vîrus te re heye nehêle ku vîrusê kezeba te bêhtir Bitabî biwestê. A berê vîrus heye fa divêt lê miqate bê. Yanî ha yekî vîrus pê re nebê û yekî vîrus pê re hebê ekîd ne weke hev in. Ê vîrus pê re hebê gereka çi bikê ha ji kezeba xwe hebê. Çawa mirov ha ji kezeba xwe heye. Heta ê ku vîrus pê re nebê jî ez vê Va şîreta dimîne. Ji ê nexweş bêhtir e girîng e. Ê nexweş û ê ne nexweş. Çilo tu her kezeba xwe dimênî. Ez wa bêjim ji xwe re bimesîn ji wê nîv saetî tu nikare bêrî wek saet. Lê nû got qelew bibê gelekî wê wê kez duhun çêbê wê weke bêjî ser kezebê wê dûv çêbibê. Ser kezebê got çêbû ew ê jî karê xwe xweşik pêk nayênê. Ev yek. Ya duwa ez bêjimê de ê mesela dînî neqeba mirov û xwedayê wî de. Ê min ji aliyê sihî ve ez ji wa re bêjim. Sihiyen ez dibêjim wa Xwedê zane nizanim. Çi qat vexwê, çi qat vexwê kuhûl, çi çi new'ê bê, bîra bê, çi new'ê bê. Ya herî sivik ez dibêjim wa dibêjim bîra ye. Yani ha hinek hene nasekinînin. Dibêjî doktor ez nasekinim. Eleqe te ji min nîne ez nasekinim. Ez dibêjim tu eleqe li ji wîskiyê biqil bêne bîra ye. Çi qat kuhûl tê de kêmtir e. Doktor cudabûn heye. Bîra ye herî sivik e ser. Ya herî giran ev meşrûbatê dîne. Fe ji war bêjim mesela meşrûba enwaê wa zêde nekin. Got dikaribê mesela sivik kê, dikaribê qut bikê yekcarî. Ev tiştekî gelekî baş e. Ev ya di duwa. Ya siya ji war bêjim. Di xwarina xwe de weke bijî xwarina no ya sihî bixwin ya healthy. Yanî xwarinê amadekirî kêm kin, ê qelandî kêm kin. Weke bijî neşewiyata kêm kin. Terkîzê bikin ser zîwtê tebîî ê sivik. Weke zeyta zeytûna ya herî baş e cem e. Xudrawat, şînî tiştê wilo. Tu navê te got nexweş pêr çêbû, kezebay gelekî nêbaş şixulî, telîf gelek çêbû ew hişk bû. Kengî dibe pêwîst bên û bê çandin jê re kezeb. Çandin. Berî min her neçandiniyê bi rastî nuqtek hebû di şîreta de ji bîra min jî çû divê em bibêjin ji bo milet gelekî li û ev gelek şaşmûtê çêdibê hebik. Hebik û seydelî û derman gelek hebê sîtamol ez dibînim hastan mezin ê mezin hê xirabtir e. Ha baş te got yani heta sîtamol jî ne baş e kezebê. Dibêjin wala doktor mam dîklon nexwarê sîtamol sivika. Na got sivika bes got zêde bikê tu bikê domdar tu bikê şibh yewmî ne baş e. Yani tabi derman hemû kezebê ve derbas. Hemû çê ser kezebê tê sefandin û istiqlabkirin. Yani ha sîtamol ev tiştekî gelekî sîtamol hema ebsat derman e. Seydelanî din belkî wek şekiroka jî dixwe sîtamol. Kezebê de çênabî. Sîtamol ku zêde bû, carna tesemumekî had çêdikî, carna dibê qusûr kule kebidî had, ev ji xwe tûj e. Baş sîtamol tenê ye. Sîtamol mumkin e nexweş bikuje xîla çend rojekî. Teban ji bo xelk netirsin, ne sîtamola sivik, ê ku zêde dixwe. Ê ku ji herê du heba bixwe, ev zêde bikî. Mamosta me şîret e û nexweş derman nebixwe, dermanê ku jê pêwîst bî. Ema ê ku ji xwe ku gelek nexwar jî nefsa rojê, yanî ku hebek tenê xwar bes yewmî jî bê ew jî ne baş e. Ev bo domdar ew jî weke bijê karê kezebê weke bê şaşitiyê dixê nabe. Yan gelek yan ser hevdu. Yan gelek nefsa rojê ne baş e yan gelek roja. Gelek roja bi xwe dîse ne baş e. Tu ne vegere pirsa xwe ya çandin kengî çandinî jî nexweş e lazim bê. Ev nexweş nema çareserî nema ele kezebê biçênê. Bi şekil am çandinî ji nexweşiyê ku bigihê teşemuê û teşemu jî ferq dike ji teşemuê. Ku teşemua xeyr muawed bê. Çawa yanî? Yani teşemu destpêka wê de adî ye. Em derman dine wa em nabêjine wa çandinî ji wer divê. Bes got teşemû av bikeve zikî wî de û av dîse vegerî em çareserî bikin weke bijî îsafî û av herê û dîse vegerî her car bi rixm in û îlaca wî dinê de wî çaxê çandinî divê. Yanî ava min bijin ava got nekisê ya got vegerî. Yan go ev îdîlal dîmaxî daîmen ji hişê xwe bikevê. Yan daîmen xwînê bavêjî dewalî wî her car nezîfeke mutekerrir çêbibê. Yan go bigihê penceşêrê. Bişekil am. Çanda keze bir cema heye li Weke me destpêkê de gotî çandin carekê mihawelek çêbû û doktorê çêkirî bi navûdeng jî bi rastî. Bes ê min li nerîna me inu zurûfê teqîmê zurûfne ecêb jê re dibin. Hin teqîm û divê ferîqê yanî gelek ferîq divê teawunê bi hev re bikin weke bijî ferîqê batinê hadmî îxtîsasê me yanî ferîqê cerrahî ne ferîqê ê zir'e ferîqê menaa ferîqê gurçikê hemû divê bigihine hevdû weke weke bijî tîmekî çê bikin tîmeke mezin ji hemûka û ser vî nexweşîrûn û divê de weke dibêjê muraqabeke weke dibêjê gelekî zor nexweş bikin berî jî emelî û piştî emelî dûvre ême ceme nîzamê teberûê tune yanî ceme nîne wela mosiyeta xwe daye hê ev tişt çê nebû di qewna me de û ez bidim piştî ez herime rehmetê ez çûm ewela Çi parçe endamê Aslend rajne parçekê ferîqê zer'ê heye wesiyeta xwe wesiyeta wî mewcûd e bikar tênê tib şer'î heye Welatê Rojava denîs. Ceme nîne bi rastî vî tiştî ev yek ya dua îmkaniyat nînin îmkaniyatê madî jêr bin nînin Bi rastî hê hê em dûrî zer'ê ne. Tu ne vegerin ha ew pirsa te got bela dibê diriya xelkê ve û bela dê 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 zaroka xwe. Ew di hundirê zikê wê de naçê de tê heval biçûk heye. Tu got piştî di zabûnê ji dayikbûnê nûka dikê zarokê. Em dixwazin kî wê jî kê berfireh tê de bişta. Temam. Niha ev weke dibêje prosesa ha ev emeliya ha ji ku dest pê dike gerek ji cem te dest pê ke Doktor Ridwan. Cem ê Tu doktorê Doktorê jî na. Cem te tê çawa ke Doktor Ridwan akî tu akademî karê xwe pêk tînî. Çi nexweşiyeke bi hemle hebe ew em nabê nexweş heml ne nexweşî ye. Yanî heml cem wê hebe. Xwe ew tişta rotînê cem. Ew tişta rotînê eke ez bêjim tu çê dikê esna ê hemlê de tê bêje amil Australî çêke. Çima doktor ma ev ez bi hemlim çi eleqê min ji vîrusê kezebê ye. Tê bêjî got belkî bi te re hebe. Ewropa xwînê û got pê re hebe ji bo çi ji bo em parêza zaro em zaro. Kara xwe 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 ji dayikbûnê. Vêce got pê re ji xwe got got pîrekê re nebê ji xwe tiştek zarok re ne lazim e. Ema got pê re heye ew wela got zarok çêbê em Meslê dine zarok. Globolîn yanî. Em mesela cahiz didine. Doktor zarok jê re hazir kirin. Û min vaksînê jî min dinê de. Tevlo. Bes vaksîn halê xwe ne kafî ye. Vaksîn cih de karê xwe nake. Vaksîn karê xwe nake dûre cihazê me nayê hê zarok hê biçûk e yanî hê nod çê nebû. Bek herkes jî neşixulî. Vaksîn vale. Vaksîn divê te de globolîn jî bidiyê de meslê jî bidiyê û vaksînê jî dest pê kê. Vaksîn ne careke tenê ye. Navê besa vaksînê talîk. Tevlo nakî zarok çê bû te got globolîn globolînê ê taybet ji bo atişbînî. Derzî ew jî. Ev li qam şû hev nakî. Xwedê globolîn e pişta peyde dibê. Peyde dibê. Bes wê piçkî mirov lê gerê bes wê bînî. Vaksîn ji xwe her heye. Erê ew jî kê xwe jî berpirsiyar e û dixtorê wê jî kên û jê re peyde kin ê jî. Tu ev zarok piştiyê nake got vaksîn standin bû normal. Ez ji aliyê şîrê dê we ve naçe. Şîrê dê karê bidî got vaksîna xwe bibê globolîna xwe bibê şîrê dê bere bidî tirsê yanî. Û ew ji xwe neştergerî bê yanî ya qeyserî bên normal wek hevdu. Wek hevdu. Her da cok. Her du çê. Bes dindwêzikê diya xwe de naçê. Na hindwêzik çê nayê bes. Nave esnayê weladetê jî bi xwe carna neqelê. Tu ê pirsa jin û mêr. Yekî jinek anî cimena kê kulbûna kezebê ha yan yekê mêrek kir kulbûna kezebê cimena çi ji wa tê xwestin? Tamam. Pirseke xweş e û gelek yanî cemi çê bo li îyadê bi rastî. Gelek dibînê bi zilam re heye jin dixwazê xwe parêzê ya ya wek dibêjê berî ku zewac hebe ew dixwazin ka mêzê ka wek dibêjê mecal heye. Em ji wan re dibêjin mesela ku bi bi jinê re bê ew bi mêr re bê ferq nake bi rastî. Ku ew yek bi wa re bê divê em çi bikin? Em ê pêşî xwîna êdî helên. Me mêjên ka pê re heye wele nîne. Belkî her du bi wa re hebe. Got bi êdî re nebê, bi mirovekî re bi êdî re nebê, êdî me cihê cihê dest vaksînê kin. Berî zewac çêbê. Em ê bêjin got vaksîna xwe nesênê nezewicin û yani tiştekî ecele tune ye bi rastî. Fa em wek tiştê em dihêlin. Em çi dûvira tişkî dî jî em nexweş bi xwe jî em mêzên ka ev veyros laşê wî de ka karê xwe pêk têne wele veyros razayî ye. Ew jî em mualeca wî jî dikin û em vaksînê dine weke dibêjê ê şirîkê wî û piştî ku vaksîna xwe bistêne ê ne nexweş û êdî jî çareserî jê re bê karê zewac çêdibe. Niha tu şehada te ji we re berî hevdu bênin vaksînê bistên. A. Vaksîn em dixwazin çend vaksîn in û navbera de çend roj in? Xwedê vaksîn bi xwe yê nîzamî çar in. Ê esasî sê ne bi xwe. Bes yeka daim heye ya çar a. Vaksîn em bêjin sifir wahid nê. Sor yanî îro lê xistin. Sifir yanî got îro stand. Ya dî kengî ya? Wê piştî heyvekê bistînê ya duwa û ya dî piştî şeş heyva. Sifir wahid stê efû. Ya got îro stand piştî heyvekê ya duwa û piştî şeş heyva ya siya. Ev sê ne gereke piştî wa menaet çê bibê. Derziya li vir dixin. Derziya tehte cil dixin li milê wa dixin û derzî li Qamişlo heye li Mistefa Xerbî Munîr Hebîb. Belkî bê pereyê jî kew nake. Bê perê ha. To ji zaroka re em dixwazin bijî em sîstema vaksînê ji bo zaroka te got ha zarokê me ê nifşîn û spas ji Xweda re hemû vaksîn standine. Ew çi bes dixwazin bêne bîra xelkê ser girîngiya vaksîne û çi dine wan. Erê ha vaksîn gelek hene bi xwe jî me hemû re çêbê vaksîn em ihmal dikin zaroka re. Walla min ji bîr kir û za çawa. Vaksîn gelekî nexweşiya Ew karton weke weke nifûsa wê weke wê. Vaksîn gerek weke bijî muqedes bê. Va em hemû doktor berî miletê ne doktor em ihmal çêbê ji aliyê vaksîna ve. Gerek vaksîn di wextê xwe de bin ji ber ku zarok tê biparêzî ji veyrusekî weke bijê metirsiyaya wê heye û vaksîn weke bijî menaetekî baş çê dike cem zarokê û zarok tirsiya wê heye bêhtir ji mezin ev melûme jî ku zarok aveke milewes vaksînê xwar bêhtir efwen bi veyrosê bêhtir îhtîmala neqlê cem heye ji mezinê ji me mezin e. Yanî zarokê biçûk ku vaksîne standibin metirsî bêhtir heye ku nexweşî bikeve. Zarokê biçûk rasan veyros xwe li wa dikirî bêhtir ji mezin e. To de cem zaroka te got sifir yanî rojayekî heyvekî bi şeşê ve. Wekî dî nema nema girîng e. Wekî dî vaksîn xwe dimênin bes ne ji ya veyrosê kes e. Vaksîn ne dî ne dina. Ew ji kê re te got ya çara jî heye. Ew ji ya çara jî ji veyrosê bîre bes ew nake piştî 5 sal e. Piştî 5 sal. Wextê dibine sefeyekê dina we. To ev ji ev ka ê got karmendê di tenduristiyê de kar dikin ew ji kê çi şehada te ji wa re ye. Hevalê me hemşîre dixtor. Xwedê em derziya gelekî dixwin ji vê tiştî. Ev jî weke dibêje dextekî nefsî ser me çêdibê yanî. Ev jî weke dibêje nexweş bi wela va doktor e û pera distîne û zaçe. Ev xwe dextekî nefsî ye ser me. Doktorê weke hadmiyê me. Ya me derzî li distê me ketine. Ev tirsiyayê ne hindik e. Tekrar tekrar bi nexweş re nexweşî keze bi nexweş re dike. Ev hemû ev heqê te'eb ev hemû weke dibêje tefkîr e û çika. Vê doktor gerek luqahê bistîne. Me bi xwe me luqah standin cara luqah ne feal derketin. Bi xwe min re çêbû. Luqah divê yek tehlîlek heye çêkê mezî nika luqah Ev vaksîn şexalet laşî de wena. Ê mir ew çi teste wena kê? Testek heye bi rastî belkî xelk ji ware zehmet bê ne ne muhim bê naskirine. Ez ji ji wekî bê tenduristiyê re muhim e. Anti HBS. Anti الضادية عام الاسترالي او قبل bi zêdî deha zêdî hijda mena tu vaksîn şexalet. Kare xustandî. Tu her çiqasî li watxin evî karê çi dikin. Her 5 sal her çiqasî ya dam û karê dijî. Ev jî xweş e. Ha vaksîn للاسف Niha ku ku ma ba heta hetayê ne hewce bûn vaksîn. Ne biçûka îma standiye li bernamej wetanî de. Geleka vaksîna mênê heta hetayê nema hewce. Bes lilesef vaksîn piştî çend salekî dadikevê. A dadê dadikin. Bes saleke muheded tune. Yanî heta di kitêba û meracaa de jî nîne. Mirov karî her 5 sale vaksînê bikere wek te gotî. Ê karmend di tenduristiyê de. Te gotin bi xwedê nexweşiya vê ku antîbadî xwedê ku kengî vîrûs hat ew Şanê daşekî de şiyar dibin û antîbadî çê dikin. Vaksîn standibê antîbadî wî cihaz in. Kengî vîrusa cihê dê kujê. Nabê nabê jî nabê kulbûna kesê. Tu nabê êne ser yek karekî dikê û laşî birîndar bû. Mesela cem yekî berber yan li deverekê derzîk lê ket hemdî nakê. Niha bi nisbê ji mirov re ê ku derzîkê bixwe ew ser lê kevê mesela laşî kevê û zanibê bê ev derziya ha derzî li laşê nexweşekî ketiye vîrusê wî pêre. Yani tirsê ev derzî Weke bijî veyros jê re neqil kiribê. Fewê çikê taban is'afiyen gereka ev mirov zanibê ka luqah biriye were na gerek werê bîra bî. Go luqah biribê divê herê va va dihîla va dada çekê. Mesê ka luqahê wî şegal bê were na. Yani go derzî bixwe jî û luqahayê şegal bê xelas tirsayê nîne adî ye. Yani tedelê nayê. Ema go luqah nestandibê ev ya zehmet e divê mesl ji xwe peyde bikî. Mesl û xîlalê rojekî divê bistênê mesl. Û bi belşê bi vaksînê jî. To birîna xwe paqijkirina birînê wa hineka car dibêje xwînê jê bêne, dibê xwînê bi xwîn jê derxim. Xwazim jî behs Ev jî taban bi sabûnê û avê. Hesran bi sabûnê avê heta jê berê zû xweşik bifirkenê bi sabûnê û xweşik bişoyê bi avê bi sabûnê û bes tişkî dî ne kuhûl û ne bi xeltênê û tişkî jê neke wilo vekirî bêlê birîna xwe. To niha bêje min pirsa we gotî ya pêşîka. Çilokê xwe parêzê ji vê nexweşiya nakî. Çilokê nahêze ev nexweşî werê dêş. Bê ku xelkê naskê bê ku çi naskê. Niha mesela bê ku xelkê naskê mişkila ev vîrûs hingî yani bela belaya we hê jî heye nikarin em bêjin wela niha ez nizam ev qelha va Herê ku dê hesêb ke heye. Erê eywa divê herê ku dê weke mesela niha cana em jinka ev ê em sarê najun nek sarê tajun. Em bê hesêb ke ê pêşel tajun nizanî. Nezan, ne Haş xwe hebe. Haş xwe bekî nizanî bê qewaedê sêr. Haş xwe hebe. Fe ev jî wilo ye. Tu nizanî doktorê te nana ka dieqimêne wele na. Belkî doktorê te îro dieqimêne îro ji bîr kir. Yani her car dieqimêne şansê te roja çûyî ji bîr kir. Fe tu laşê xwe biparêze weke dibêjî mala xwe xurt ke bera kevira bavêjine malê. Tiştek çê nabe. Bes gomal ji qizêz bî a. Fe luqah, vaksîn. Vaksîn sivika û mutewefir ya herî mutewefir. Bê pere jî. A bi rastî ji mer divê niha em ji texsîriyê dikin vaksînê de. Vaksîn gerek em hemû herin. Xasten karmendê tenduristiyê. Torekî di mala wî de hebû nexweşkî keze kulbûna kezebê. Ew çi tê xwestin ji bo aliyê vaksînê ve ji aliyê xweparastinê. Tamam. Ê got mala wî de hebê kî bê meselen bav pê re hebê, bi jinê re bê, bi zar kî re bê ji malê. Divê weke dibêje endamê malê ê dî ê di malbatê de. Hemû vaksînê bistînin. Ev nimre yek. Divê hemû vaksînê bistînin. Û ya di duwa jî divê bê got dilî wî bişkênin. Xwediyê nexweşiyê çê nabe dilî wî bişkê. Ev nexweşî ji ba Xwedê tiştekî Ne şerm e nexweşî tiştekî adî ye. Û dermanê heye. Va hinek pê ketine emrê wan bê 90 sal tiştek bi wan nayê. Ne ev yani weke şewbê ye. Niha salê bê bi xêr înşallah ku Xwedê emir da mê bînin û ev vîrus çû. Bû weke şewbekî çû. Salê bê înşallah. Bes yani ev vîrus ne şerm e ne tiştek e. Bê got dilê nexweş hûn bişkên, hûn dilê xwe jê bixerên çî. Xelas nexweş bi xwe gereka waî jî bê weke dibêjê tewasilî neqebayî û diktorî hebê kontakt hebê diktor jê bêjê tu ji ba xwe ve qed hate bera niha eslen mujtemeyê me evê nû niha ev cîlê min û Gihane vê asta hene. Neş kulbûna kezê min çikî maşallah hemû qedehê wa û dilê xwe dixelên ji hev hemû qedehê wa ji halê wa ne baş e. û hem ev çikî baş e erê em nedidê vî tiştî em vî tiştî de ne yanî edewatî ji halî bin xwarinayî beresêniyayî ji halî bê bes wilo wekî dî yanî telamûsê û musafehê û maçkirina adî niha neqilê bi tiştekî cilê wî dixwe kê Ya ku tiştekî birîn nebê di laş de, birîn neqema laşek û laşekî de nebê tiştek naneqilê. Dixwaze ez cakî dubare kî. Yek di malbatê de mesela nuh birakî kî xwe kî ew kulba kezê pê re. Tu cilî li xwe kî xem nakî. Cilî wî xwe ka. Merhebê vînayê de razê. Wî maç ka. Nav vînayê de razê. Nav vînayê de razê. Cemî rûne merhebê bidî. Tev de bixwin. Ne te xwe dûrî bikê de naneqilê wilo doktor. Ne neqlayê. Ne xwe netirsim xwe janî. Ji ber ku yanî vîrus nisxê qewîn dixwînê de ne. Ê herî xurt. Duvre çi tê, duvre digirîzî de tê, axir jî dihesira û xwêdanê de. Hinek wela distê min xwêdanayî kevê û distî maç bekî distî merhebê bidin bekî xwêdan tê xwêdanê de nîne. Kêm e gelekî nîne. Û vêca vêca nexasim nû nexweşê me hemû xamil in jî. Yani xamil bi esas vîrus nîne bes kezebê tenê de. Taybet ku vaksîn stad be ji xwe titirse me. Aha ez melûmekê bidime te temaşevan û nê ecêbayî min. Hinek mutezewicin, zilam mutezewice ew pîreka xwe 50 salê wa û nizane û bîkûn vîrus pê re û tezewicin û 10 zaroka tênin. Cemekî heye û nadê pîreka xwe. Dimrê jî nadê pîreka xwe. Me'nu 50 sal vîrus laşî de. Ev tiştekî baş e. Me'nu bi zewacê neqilê. Ev tiştekî baş e. Tu hemê ya ser mesela ya dermanek te got dermanekî taybet nîne ku bistêne ji bo parastinî ye. Derman ji bo parastinê niye vaksîn heye. Vaksîn heye. Bes dibêje derman ji bo çareseriya ya weke dibêje ji dawî dawiyayê de nîhaî hêç hêç çê nebû nêzîk inşallah. Dixwazin her em pirsek ji te bikin jî kê ser mesaxtê carna taybetî di nexweşiyê me ê jina de ji dayikbûnê wa de neştergeriyê de xwînê cih de didine ê birîndar. Erê. Bê got têsta çêkin jî. Dixwazin her ji hinek ser bisekinî. Ji xwe ê me ji bo wilo di her car Keyfa min ji nayê ji neqila xwînê re got pêwî. Hinek hene zû xwînê neqilin yani ew pêwîstiya zêde nîne bi rastî. Ka deh deqa. Dikarê yani çek dew xe dikarê hestin bidî nexweş hene dikarê hestin bidî wa nexweş hene dikarê weke dibêjê vîtamînata bidine wa derzî hestin hene. Doktor hene hiş neqila xwînê cih de dikin. Neqila xwînê halatine muheded in. Weke te gotî yekî nezîf pêr çêbû nezîfekî xurt cem û emeliyatê nîsayî ya ma nezîf ji ba zarok divê xwînê nedê wê wê atarê çê bêne. Bê têsta çêkin. Bê têsta. Akîd heta esafî û têsta wê doktor tu zanê bê natewrî. Yani têsta wê mexabirê me. Xulike xulike dixulike. Yani çiqas mênê 10 deqa ribek saetî namênê û mustişfê me weke dibêjê maşallah çiqas mustişfê cem çêbûne hemû têst mutewefira. Tê 5 deqa tehîlê çêkê çêtira nexweşîka ji mirov re herî giran bî. Tu fursa dayî çi şede tayê ji nexweşiyê ê kulbûna kezebê re û Şîretê ji nexweşa hemû gara. Hem şekil am şîreta mij mujtema tevre ê kulbûna kezebê pêre jî û ê ne pêre bî. Destpêkê ji ê got pêre. Ê pêre wek wek me gotî di jara xwe de. Kulbûna kezebê bi te re, kulbûna kezebê tiştekî ne ne penceşêr e, ne çê nabê dibê teşemû. Ev gotina teşemû li ma dibêjin jî. Teşemû divê di xizayê çêkê heyat navê bikê teşemû. Em dibêjin îltîhab muzmin, kulbûna domdar, navê bi xwe xweş ke, navê bi xwe giran neke û digot hey ji xwe hebê Xwedê ji te re nivîsan bê ev tişt teban her tişt cem Xwedê tê, îmana me vî tiştî tê. Tu jî hey ji xwe bê tu esbaba pêk bînê, mumkin e kulbûna te cihê xwe de bimînê heta tu sed salî jî bikê tiştek pê newê. Yanî hey hey ji xwarina xwe hebe, xwarina te bere îtîmadê ser yanî vegetarian em dibêjin nebatî be, goşt bixwe bes kêm, bêhtir birevê ser biqûliyata, meşa te bere gelek bê, meşrûbê venexwe, çixarê sivik ke, wezna xwe carê weke bijêr daxe, qelewiya zêde ne baş e. Bi şekil am ev e. Û teba zêde jî ya zêde zêde yanî karê karê xwe. Cem hene nexweşê kulbûna kezebê umal in. Di çimento de dişixulin. Di bloka de adî ye cem ku xort bê nexetiya bi çi mişkile nîne. Karê xwe pê bîne bes haş wan. Eme bi nisbî mujtema re êgo biware nebê vaksînê bistênin. Êgo pê re nebê vaksîna xwe bistêne. Got te vaksîn stand parastin te te pêk anî teqrîben. Wekî dî jî ev qewaidê siha maşallah hemû pêk tên yanî. Niha te çê ey ezakî ey derokî qedehêlekî her kî ji halê wî berê newlo bû ew selahî bû. Pêşketin çêbû. Hemû jê vedixwe yanî çi edewatê te bera xas bin. Weke bijî torê dinana here ê mewsûq û diktorê me dinana jî ev ji wan re berî ku his bikin nizam ku guhdarî dikin hey ji teqîmê hebin ji bo nexweşiyê we pê nekin. Paqijkirina alava berî hemû tiştî. Helaqê me jî maşallah ez bijim hemû şifrê wa ji halê wan e. Tavêjinê dikevin. Yanî bi şekil am hûlê ve parastin. Em hate de programa xwe doktor gelek spasiya te dikin saeta te xweş bê ser wextê te gelek spas. Heleb selam. Tamşanê jî heta xelek kin û ya derd û derman li ser kanal Rojava TV bimêne xêr û xweşiyê de bi xatirê we dewam bîne xweş.